Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana pêşiyê me gotina roj dirêj in ema sal kin in. Duho bû me bi dest rojiyê kir, me got gelo me ev meha Remezanê wê çawa derbas bê? Em ê karibin vê rojiyê bigirin yan em nikarin? Me ser xwe barek dît ema ê got girtin va hatine dawiyê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însanê ku rojî digirin du kêfê we hene. Yek jê wextê fitarê got bê mexreb, got mela got bê Allahu Ekber û însan wê avê divexwê veya wê xurmê dixwê veya bi dest xwarinê dixikê, tu dibê qey te di heyata xwe de xwarin nexwariye hewqasî lezeta wê zêde ye. Û ya di dua jî wextê ku însan çû huzûra Rebbê xwe û nîmetê rojiyê dîtin û mukafata rojiyê dît û melaîketa ku werin dêriyê reyan re herne cennetê wê bê wela xwezî ku min rojî girtiya. Ema ê ku rojî negirtin ew jî weke me ema wê poşman bin. Hem emrê Rebbê xwe neanîne cî û hem jî ew kêfa fitarê û ew kêfa li axretê wê kêfê nabînin, wê poşman bin ema poşmaniya wa jî feyde nadê wa. Bêje Xwedê Eze we Celle rojiya me ji me qebûl bike, limêjê me ji me qebûl bike, terawîhê me ji me qebûl bike, sahûra me ji me qebûl bike, zikr û îbadetê me ji me qebûl bike, Xwendina Quranê ji me qebûl bike, şeva Leyletilqedrê ji me re bi hezar mehî qebûl bike. Xwedê Eze we Celle bi xêra vê mehê li me were rehmê. Xwedê Eze we Celle di Qurana Ezîmuşşan de dibe Welîmen xafe meqame Rabbîhî cennetan. Dibe ew însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe, ji Rebbê xwe bitirsê, Xwedê Eze we Celle wê ji bedêla cinetekê de di cineta diyê de. Xwedê Eze we Celle wa cineta bixê nesîbê me, bixê behra me. Vêce gelê misilmana em ketine eydê de me Remezan xilas kir. Tabî însanê ku rojî girtine eyd ji wa re ye. Însanê ku tirsa Xwedê ketiye qelbê wa rojî ji wa re ye. Însanê ku zikir kirine, îbadet kirine rojî ji wa re ye. Tabî em nebêjin wela meha Remezanê xilas bû û goreva me xilas bû. We'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Heta mirin were qirikê, heta tu ji vê dinyayê bar bikê, gereke tu ji Rebbê xwe re îbadet bikê. Tu Rebbê xwe nas bikê. Te ev gorev bi cî anî, îca gorevê nû gereke tu bi cî bênê. Yanî vêga rojî xilas bû, ema rojî xilas nebû. Însanekî bêwelazê dewam kim, piştî eydê bi rojekê şewal, meha şewalê bi ser me de tê, yanî bi kurmancî dibe şeşek. Însanekî ku bixwaze bigirê şeş roja ji wê mehê jî ku ji xwe re bigirê, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însanê meha Remezanê rojî bigirê û piştî Remezanê di Şewalê de jî şeş roja rojî bigirê weke ku wî sal tev girt. Tedî me got her xêrek bi deha ye, yanî her rojeke Remezanê wextê em bi deha hesêb bikin dikê 300 ro. Li wê derê li gorî hesabê heyvê 54 ro dimênin, bi hesabê rojê jî 65 ro dimênin. Ê însan wextê şeşeka jî bigire şeş roja bigire ew jî qepat dibe weke got salê de tev rojî girtiye. Îje şeşeka yek karê pev re jî bigire û karê eyrî erî jî bigire yê terkî di nava meha şewalê de yek bigire yê tellî ye. Însanekî bêzê çawa niyeta xwe lênim tabî roja eydê girtina rojî heram e. Roja eydê nikarê bigire. Piştî eydê bi rojekê karê bi dest şeşeka bike, wê bê minyeta ez rojî bigirim sibe, rojiya meha heyva şevvalê ji Xwedê re, Xwedê ji min qebûl bike, wê bi vî şiklî niyeta xwe lêne. Wêje gelê misilmana yanî eyd çi ye? Eyd levhatina. Eyd çi ye? Merhemet e, şefqet e, goyek destê xwe ser serê însana re bê, ser serê sêwiya re bê, ser serê yetîma re bibê. Ev eyd, eyda fitra ye. Yanî navê wê eyda fitra ye li gorî dînê Îslamê. Em çi dikin? Em fitrê xwe didin û em li mêja xwe yê eydê dikin. Em çi dikin? Em barê feqîra dihilgirin. Em alîkariyê feqîra re dikin. Em wê roja eydê beriya li mêjê em fitrê xwe eda dikin, em bi da însan ji me feydê bibînin. Vêce însanê misilman gereke merhemetlî bê, şefqetlî bê. Însanê ku merhemetê neke Xwedê jî merhemetê lê nake. Yanî em însan in, gelek însan di qarşê me de xeta dikin, gelek însan nebaşiya dikin, yanlişiya dikin, eqrebayê me ne, cîranê me ne, nasê me ne. Gerek em vê eydê bi wa re lev werin. Em dilê wa xweş bikin wextê me di qarşê wa de xeta kiribê, em herin ji wa ozur dîlemîş bikin, em eyda wa qutlemîş bikin, em telefonekê ji wa re vekin, yanî em va xeydê di neqebêna xwe de em rakin. Yanî em pêl nefsa xwe bikin, em dev şîrewntiya xwe berdin, em xwe zelîl bikin, em herin bê wela eyda we pîroz bê, em gavekê bal wa însana ve bavêjin. Daîma em dixwazin ku qarşî teref gavekê bavêjê, ama em jî karin gavekê bavêjin. Çunku wextê ku em wê gavê bavêjin, xêra mezin ji me re ye. Yanî xelkê îftîra avête qîza Hezretî Ebû Bekir pîreka Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, yek ji wana jî eqrebayê Hezretî Ebû Bekir bû. Piştî ku îftîra derkete ortê, Hezretî Ebû Bekir got wela ez hew qenciyê pê dikim. Me ewqa qencî pê kir, diçê îftîrayê tavêjê keça min, Xwedê Ezze we Celle got wextê hûn we efû kin, hûn naxwazin ku Xwedê jî we efû bike. Yanî hûn efwa Xwedê naxwazin. Eger hûn efwa Xwedê dixwazin, di wa bibûrin, we efû bikin. Wa jî xeta kiriye, yanî di wê xetayê de israr nakin, poşman dibin, hûn jî we efû kin. Dibe Hezretî Ebû Bekir gotiye welleh ez dixwazim ku Xwedê min efû ke, yanî ew eqrebayê wî ku îftîra li keça wî kiriye, Hezretî Ebû Bekir wî efû kiriye û çiye kefaretê sonda xwe jî daye, gotiye ye terkî bere Xwedê ji min razî bê. Em hatine vê dinyayê ku Xwedê ji me razî bê, em razîbûna Xwedê ji xwe re qizinc kin. Yanî yoxsa em nehatine vê dinyayê ku em bi însana re şer bikin û qargeşê bikin û xerabiyê bikin û nebaşiyê bikin û heta mirinê em kîn û nefreta xwe qusmîş bikin. Yanî em hatine vê dinyayê ku em ebdîtiyê ji Xwedê re bikin. Em bi ya Rebbî em ebdê te ne, tu Rebbê me yî. Ji ji ber wilo yanî cîran gereke her ne eyda cîran e, eqreba her ne eyda hevdî. Yanî bav û kur wextê dilê wa jev mabê herin destê bavê xwe maç bikin, destê diya xwe maç bikin. Apê wa bin, xalê wa bin, eqrebayê wa bin, herin bi wa re lev werin, eyda wa pîroz bikin, dilê wa xweş bikin. Wê Xwedê Ezze we Celle jî bi wê hereketa we, wê rehmê li we kê, wê Xwedê Ezze we Celle eyda we ji we qebûl kê. Bêje ji ber wilo gelê misilmana dibê Behlûl di eydekê de meyzan go Harûn Reşîd xelîfê Ebbasiya li ser hespekî ye û cil nenûl xwe kirine û hespê wî ji va hespê yanî te dî vêga çawa Mercedes û BMW û Ferrariyê însana hene xel lê dimeyzêne dibê ew mezê Mercedesa vî sifra ew hespê berê jî vêga jî ew hesp hewqasî qîmetlî ne te yê dibê erebatî Mezan got ser ereba tîkiye û lo yanî sînga xwe daye pêş û ser wî hespî dimeyşê, dibê Behlûl ev şi'r xwendiye. Gotiye Leysel îdu lîmen lebîsel cedîd. Gotiye eyd ne ew e got cilê nû li xwe bikê. Yanî te cileke nû li xwe kir ev ne mana wê eyd e. Eyd çi ye? Înnemel îdu lîmen emîne mînel weîd. Dibe eyd ji însan re çi ye? Ku ji ezabê Xwedê emîn bibe. Zanibe ku naçe cehenemê. Zanibe ku ebdîtî ji Rebbê xwe re kiriye, ji Rebbê xwe rica dike ku Rebbî wî efû bike. Yoxsa te cileke nûr xwe kir, wela va eyd e ez ê eyda xwe kim, dibe eyd ne ev e. Eyd ew e ku yek ji ezabê Rebbê xwe emîn bibe. Ku Rebbê yekî bê ebdê min min te azad kir. Te dît me got ewelê Remezanê rehmet e, nîvê wê mexfîret e, sona wê jî azadkirina ji agirê cehnemê ye. Eceba Xwedê Ezze we Celle navê me jî kiriye ji wa însanê ku wela beraet, bê wela vî însanî cehnemê beraet kiriye, eceba em ketine wê lîsteyê. Îşte dibê eyd ji wa însana re ye. Û dîsa dewam dike dibê leysel îdu lîmen rekibel metaya. Dibê eyd ne ew e ku tu li hespê xweşik siwar bibê, tu li erebê xweşik siwar bibê, tu li Mercedesa siwar bibê, tu li BMW siwar bibê. Înnemel îdu lîmen terekel xetaya. Dibê eyd ji wa însanê ku terka xeta dike, terka guneha dike. Yanî gereka em çekî duzenekê bidine xwe, em ji xetayê xwe vegerin. Wextê em ji xetayê xwe, ji gunehê xwe vegerin, wî çaxî ji me re eyd e. Demekî me Remezana xwe girt, gereka em wê Remezanê bi eydê taşlandirmîş bikin. Em wa xetayê xwe yî berê em telafî bikin. Wextê arame û hineka nexweş bê em buhara lev werin, em gavekê bal wa de bavêjin, em ji eqrabayê xwe re merhemetê bikin, em buhara lev werin, ha wextê em dev ji va xeta berdin, wî çaxî heqeten ji me re eyd e. Û dewam dike, dibê leysel îdu lîmen basetel bîsat. Dibe eyd ne ji wa însanê ku doşeka dideynin, vêga qoltux taqimiya dikirin, mala xwe xweşik dikin, xaliya dikirin, mala xwe wilo xweşik dikin ku tu çi, tu fihêt dikê li mala wa rûnê, hingî mala wa xweş e. Dibe eyd ne ew e, înnemel îdu lîmen caweze sîrate. Eger te bi emelê xwe Roja qiyametê dikaribê ser pira silatê re derbas bibê, ha wî çaxî Xwedê Ezze we Celle wê cinnet newilo dê te, wê mal newilo xweş cinnetê de dê te, ku benzerê wan nînin hemi ji elmasan e, hemi ji zêran e, ji zîvan e, ji yaqûtan e û heyateke ebedî. Yanî te dî gelek cara mela di we'zê xwe de dibêjin dibê pira selatê, Dibê ji mû ziravtir e û şûr tûjtir e. Dibê yekî di we'za xwe de wilo got, dibê yekî cemaetê got Seyda wela Xwedê ji ketinê re çêkiriye. Ka yanî pira selatê got bi qasî mû zirav bê û bi qasî şûr tûj bê em ê çawa ser re em ê çawa ser re derbas bin? Eslinda rast e wilo ye ema însan di vê dinyayê de wextê emelê qenc bike ew pira selatê jê re fere dibe, dibe hinek jê weke bayê ser re derbas dibin. Hinek jê bi bazdanê derbas dibin, hinek jê bi meşê derbas dibin, dibe hinek jê jî dikevine erdê bi ser rûyê xwe, ser ûrê xwe heta ku derbas dibin. Yanî ew pira selatê li gora emelê însan e û hinek jê jî çi dikin ji wa re hingî tenik dibe dibê req dikevin. Ew pira selatê li ku dê hatiye qurulmişkirin li ser cehenemê. Yanî ser cehenemê ye ê ku jê ket dikeve cehenemê ê ku derbas jî kir diçe cennetê. Vêje Behlûl dibê. Ne ew e ku tu mala xwe xweşik bikê. Îş ew e ku tu ser pira selatê re derbas bibê û tu herê wa malê ebedî, wa malê xweş. Û dibê leysel îdu lîmen tezeyyene bizatid dunya înnemel îdu lîmen tezewwede bizadit teqwa. Yanî dibê eyd ne ew e ku tu sûs û pûsa çêbikê. Yanî tu lo tiştê sûslî bikirê, tu tiştê sûslî bixê mala xwe de tu li xwe bikê. Dibê eyd ew e ku tu zadê teqwayê ji xwe re zend bikê. Yanî tu ji Xwedê bitirsê, tirsa Xwedê di qelbê te de hebê û tu terka guneha bikê. Wextê ku tu wilo bikê, tirsa Xwedê bi te re hebê. Xwedê Ezze we Celle gotiye çi? Welîmen xafe meqame rabbîhî cennetan. Ê ku ji Rabbê xwe bitirsê, ji ezameta Rabbê xwe bitirsê, Xwedê Ezze we Celle wê di cineta diyê de, wê di mukafata diyê de. Ê dêmekî gerek e ew zadê teqwayê bi me re hebe tirsa Xwedê bi me re hebe em ji Xwedê bitirsin da Xwedê Ezze we Celle li me were rehmê. Son olarak jî dibê Leysel îdu lîmen nezere îla enwa'il elwan înnemel îdu lîmen nezere îla cemalir rehman. Dibê eyd ne ew e ku tu li tiştê xweşik meyzênê. Go kêfa te were. Eyd ew e ku tu herê cennetê û tu li wê dê cemala Rabbê xwe muşahede bikê. Tu li wê dê Rabbê xwe bibînê. Dibe însan wextê dikeve cennetê ew nîmetê cennetê însan buyulemîş dikin. Yek dibe eceba ji va meztir tiştek heye? Wextê ku însan cennetê Rabbê xwe dibînê, nûra Rabbê xwe dibînê, dibe ew qa nîmetê cennetê jê re weke ku sankî ne tiştek in. Ew cemala Rabbî wî ji her tiştî xweştir e. Vêce dibe însan yanî jê re eyd e ku eger cennetê qizinç bike û cemala Rabbê xwe bibînê û bi vî îbadetî herê cennetê, dibe ha ji wî re eyd e. Vêje gelê misilmana me di vê Remezanê de gelek te'b û eziyet dît, me gelekî siqintî kişandin, heta êvarî em birçî man, me terka şehweta xwe kir, me ûrê xwe birçî hişt, me daîma zikrê Rebbê xwe kir, me îbadetê xwe kirin, me xwe kire sofî, yanî me got ya Rebbî em zelîl in, ya Rebbî em ê xwe ji te re tewênin bi zikr û îbadet û limêj û Quran û terawîh û sahûr û em êvarî nerazan, me çi kir ji Rebbê xwe re taet û îbadet kir, ê em çi bikin em vî îbadetî taşlandirmîş bikin, em dewam bikin heta saleke dî wî çaxî. Ne ku em bê wela va Remezan xilas bû, em dev ji misilmantiya xwe berdin, em dev ji camiya xwe berdin, em dev ji îbadetê xwe berdin, ev ne layiqê misilmana ye. Gereka çawa di Remezanê de me xwe ji dandibû, piştî Remezanê jî em îbadetê xwe dewam bikin, em terka guneha bikin, em terka xeta bikin, em dilê însana nehêlin, em qelbê însana nehêlin, em ji der û dora xwe re merhemetlî bin, şefqetlî bin. Û em navekî xwe li dinyayê bihêlin. Çawa Hezretî Îbrahîm got Wec'al lî lîsane sidqin fîl axerîn, got ya Rebbî navê min di pey min de bike ku însan bi qencî behsayî bikin. Bere însan bi qencî behsan bikin, em jî xwe bixine ji wa însana. Hoş bîr seda biraqmaq dibêjin ya, yanî hoş bîr seda wextê ku di dinyayê de navê te hate xwendin, Ku însan bêjin wela însankî qenc bû, însankî baş bû, însankî merhemetlî bû, însankî teqwalî bû, însanekî zerersiz bû, yanî gereke em xwe wilo formatlamîş bikin, em xwe wilo bikin da Xwedê Ezze we Celle ji me razî bibe, da li ba melaîketê xwe navê me deynê ji qenca, vêje Xwedê Ezze we Celle me teva bigerênê ji qenca, Xwedê Ezze we Celle Remezana me ji me qebûl bike. Xwedê Ezze we Celle zikr û îbadetê me ji me qebûl bike. Terawîhê me ji me qebûl bike. Qur'ana ku me xwendiye ji me qebûl bike. Zikr û îbadetê me ji me qebûl bike. Sahûra me ji me qebûl bike. Kêmasiyê me, texsîratiyê me çêbûbin, Xwedê Ezze we Celle di wa texsîratiyê me bibûre. Xwedê Ezze we Celle fitrê me ji me qebûl bike. Xwedê Ezze we Celle limêja me yê îdê ji me qebûl bike û Xwedê Ezze we Celle me bigerine ji qenca û me bixe deftera qenca û me bixe eshabul yemîn ew însanê ku deftera wa tê dayîn destê rastê Xwedê Ezze we Celle me bigerine ji wa însana. Ez îda we pîroz û mubarek dikim. Di vê Remezanê de we gelekî li me hisan, we guhê xwe da me, we li we'zê me hisandin. Em hêviya dua ji we dikin. Yanî me ji we re we'z kirin, em talibê duayê we ne. Em dua ji we dixwazin, em dixwazin ku hûn ji me re dua bikin ji bo saxliq û sihet û îman û afiyeta me. Yanî hêviya min, rica min jî ji we ew e û di vê Remezanê de, We gelekî li me hisan, ez ji we re teşekur dikim, ez ji we re. Silavê xwe dişênim û eyda we pîroz û mubarek bê. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.